Komara Zapı Destpêka Hewlên Pekekê ji bo jinavbirina Başûrê Kurdistanê. Partiya Karkerên Kurdistanê pêşî sala 1991 hemû hewl ji bo jinavbirina destkeftiyên Herêma Başûrê Kurdistanê bi kar anîn. Ji damezrandina komara bi navê Zapê û rotina şerrê bi hikûmeta Herêma Kurdistanê hemwext hatina wê ya bê bihane ji bo başûr û bi wê rêyê şerîetê ji bo Tirkiyeyê dagirker çêkir û ku leşkerkêşiyê ji bo Başûrê Kurdistanê bike. Di çerçeva vê plangeriyê baş sala 1991 de anku paş serhildana gel li Başûrê Kurdistanê û pişra dirûstkirina hikûmet û parlamentoya Kurdistanê li sala 1995 pekekî paş ku şiyanên şerkirinê bi dewleta Tirkiyê re neman pilanên pekekî ji bo rakêşana leşkerê Tirkiye bo nava xaka Başûrê Ola dest pê kir. Arras armanca serekê ew bû ku pekekî bikare hem xwe li Başûrê Kurdistanê asê bike hem jî bihaneyekî bide dest dewleta dagirkeriya Tirkiyê ji bo êrişkirina li ser Başûrê Kurdistanê û jinavbirina wê statuya paş sala 1991 li Başûr hatiye ava kirin. Ji aliyekî din jî li sala 1994 de dewleta Tirkiyê derbikê kujek li pekekî xist wexta li rêya tang û top û balefiran piraniya gundên sersînûr hat navalakirin û pekekî nedikarî xwarinê pêwîstiyên xwe yên jana dabîn bikev. Ji bo vê yekê wê berê xweda Başûrê Kurdistanê. Pekekî bi tu awayekî êdî karîna şerkirinê li Bakurê Kurdistanê nema bû. Ji ber vê yekê biryar da ku li dijî hikûmeta Başûrê Kurdistanê şer bike. Helbet wekî berî niha me amajiyê pêkirî li destpêkê pekekî zemîneya wê yekê ji xwe û alîgirên xwe re hazir kir. Ew jî bi rêya bekirina kanaleke asîmanî bi navê MedTV. Ev kanal beriya êrişa pekekî li ser hikûmeta Başûrê Kurdistanê re dest bi weşana xwe kir. Û zemîna spîkê kirina karên reşiyên pekekî û ferahem kir. Bi rêya vê kanalê asîmanî pekekî hem ew yek belav dikir ku hikûmeta Başûr şer bi wê firoşiye û hem jî ew yek ji gelê cîhanê re eşkere dikir ku ew di nava kuratiya Herêma Başûrê Kurdistanê cî digire. Bi vê yekê bihane dida dewleta Tirkiya dagirker û were Başûrê Kurdistanê dagir bike. Li 15/08/1984 de pekekî yekem çalakiya xwe ya çekdarî li Bakurê Kurdistanê dest pê kir. Li maha 8/08/1995 şer bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re encam da. Pekekî li 26/08/1995 li dijî hemû sengerên pêşmergê li Başûrê Kurdistanê şer dest pê kir. Pekekî ji bo şerrê bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re hinek yekîneyê bi navê yekîneyên dirûst pêk tîne û wan dişîne navçeya Behdînan. Êdî jî vê rojê û pê de pekekî bi rêya medyaya xwe ketin qonaxeke nû û kadro alîgirên xwe wiha perwerde kirin û şerrê bi hikûmeta Başûr re pir bi rûmetire şerrê bi Tirkiyê re. Lê belê dîsan pekekî di vî şerî da ew encamên dixwastin bi dest neanîn. Paş vê yekê pekekî bi rêya medyaya xwe hewl dida gelê Kurd re wiha bide zanîn ku ev hikûmeta Başûrê Kurdistanê bû şer re dijî pekekî kirin. Lê belê her kes dizane saha û medya pekekî li kûdereya û çima hatiye Başûr û şer li hemberî hikûmeta Başûr dikir. Pekekî tu cara nexwastiye li Bakur berdewam şerê li dijî Tirkiyê bike. Awan dixwast ew destkeftiyên hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ji bo gelê Kurd garantî kirî ji bo xwe hesab bike û bi wan destkeftiyên dîrokî ji xwe re dirûst bike û li Başûr bibe desthilatdar û bi wê yekê dewleta Tirkiyê ku endama NATO ye bikişîne ser xaka Başûr û Başûr bike destê Tirkiya dagirker da.